Xêrxwaziya Berzanî xêrxwaziyeka cîhanî ye, her naskiriye li ser cîhanê, arkê cîhanê tev de, ne bes nav Kurda tev de û ew karê wê ne karê xêrxwaziyê ye, ne bi cîhetekî ve girêdaye, ne alekê ve girêdaye alî dî Kurda re jî dike û ji xeyrî Kurda re jî dike weke ku me nas kirî û çendê caran jî me karê wan li vê dê dîtiye. Dê rewangeha mafê mirovan heger bixwaze nav Kurdîtiyê de nexweş bike yan bêje wela alîkekî Kurda dam dike û alîkekî na, ev tişt ne gelekî rast e û ne dirist e. Jê tê xwestin bi mafê mirova re bê, bi xelkê me yê Kurd re bê, ê ku perîşan bûn, ê xanî wê wa wêran bûn, ê malê wa wêran bûn û wek berdêliyê denî nav nîşanek bû ku xêrxwaziyê karîbû di welatekî re derbas bê welatekî dî jî û karibê alîkariyê yekemîn ew bûn yê ku karîbûn alîkariyê bigihîne miletê me yê Kurd. Temametî û miletê me yê Sûrî jî ê li wê dê ê perîşanê ku bê kes û bê kûs bûn. Yanî Marsat Hiqûqul Însan gerek hiyadî bê, gerek alîkar bê va tişta re gerek bêhtir me miletê Kurd ve bê girêdan û ji ber ku kesî me nebû ji xêrxwaziyê, xêrxwaziya a yekemîn bû berî hemî kesî giha seranseranî Kurdistana Bakur jî yan Kurdistana Rojava jî ew binê ku karîbûn yekemîn kes bigirin û diyarî bû pêş yanî sosyal medya tev de jî dît eno bi sedên alava bi sedên mirovan karîbûn xilalên demhejmêreka piçûçik de bigihîne wa kesa lê mixabin stengî çê dibin lê ew stengî ne destê wa de bûn lê bilo jî karîbûn dîsa xwe bigihînin û alîkariyê miletê me re bikin û tiştê hate milê wa texsîr nekin û em sopasiya wa dikin ku karîbûn miletê me Rojava careke dî jî hinek birînê me derman bikin.